Andrew Brunson keşeyek Amerîkî li dêrek li bajarê Îzmîrê li Tirkiye kar dikir û piştî darbeya leşkerî ya 2016 hat binçavkirin û wî ji bo pêwendiyên bi rêxistina Fethullah Gülen her wiha ji bo darbeya leşkerî ya li Tirkiye tawanbar dikin. Binçavkirina Brunson bûye sedema acizbûna aliyê Amerîka û hem Serokê Amerîka Trump hem jî Wezîrê Derveyê Amerîka ev yek çendîn caran anî ser ziman û daxwaza azadkirina wî kirin. Rawêjkara cibecihkara Navenda Amerîkî ya Yasa û Dadmendiyê vê yekê gelek giring dibîne. Serokê Amerîka rasterast daxwaza wî ji endama NATOyê Tirkiye kiriye û min bawer e ev yek wê bandoreka erênî bîne holê û em benda encamin baş in. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di press konferansek de bal kêşand li ser daxwaza Amerîka û dibêje hûn ji Fethullah Gülen bidin me. Ondan sonra bizden kalkıyorlar. Niha radibin û dibêjin ka wî keşî bidin me. Keşeyekî din li welatê we heye. Ger hûn keşeyê me bidin me, em ê keşeyê we bidin we. Kombûnekî taybet li Kongreya Amerîka ji bo Andrew Brunson hat pêkanîn û alîkarê Wezareta Derve ya bo karûbarên Ewropa û Avrasya Jonathan Cohen jî amade bû. Andrew Brunson, a U.S. citizen. Hemwelatî Amerîka qeşe Andrew Brunson ji meha dehê 2016 ve di girtîgehên Tirkiyê de ye. Amerîka di asteka gelek bilind daxwaza azadkirina wî daye. Serok Trump, cigirê Serok Pence û Wezîrê Derve Tillerson çendîn caran ev daxwaze ji Tirkiyê kirine. Her wiha keça Andrew Brunson jî di kombûnê de amade bû û xemgîniya xwe anî ser ziman. And I know the charges against him are absurd. Ev tiştên babê min bo tên tawanbarkirin ne rast e. Wî 24 salan wekî qeşeyekê kar kiriye. Hemû tiştên di jiyana wî de derbarê baweriya wî de ne. Berî çendîn meha ez zewicîm, lê bavê min amade nebû. Ev yek ez gelek xemgîn kirim. Piştî salekê min ew dît, gelek xeyalşikestî bû û 25 kîloyan kêm kiribû. Piştî kombûnê keça Andrew Brunson di hevpeyvînek li Dengê Amerîka re tawanên di derbarê bavê xwe de red kir. No, he is. Ew 100% bêsûc e. Ew tevlî siyasetê nebûye, bi tenê wî qeşayetiya xwe dikir. Tirkiye wekî mala wî bû, ew 24 salan pitir li Tirkiyeyê dijît. Niha gelek bêhêvî ye û têk çûye. Daxwaza malbata Andrew Brunson ew e ku bê azadkirin û di destpêka sala bê de li gel malbata xwe re biborîne. Lê belê aliyê Tirkiye gelek daxwaz û hêviyên malbata Andrew Brunson dûr e. Aram Acar, Dengê Amerîka.